روز به روز پلا کوچبری الهرما کردستان با اروپا بردوام دبیتن. به تایبەتی لەوان ساڵên dawiyê bi sadan genc û xêzan bi neçarî rêkoman û nemanê girtine ber, xwe li deriya û daristanên welatên biyanî dan, heta ku bigihne cihên mebez da ku jiyaneka asayî derbas bikin. Beyar Abdullah serokê rêxirawa Ronez bi hişyariya civakî li Duhokê diyar diket ku ewan çendîn rapirsî li ser xelkî û koçberiyê diyar kirîne, encam dima tirsî bûn çunke rêja wan bo çûna derve dizorin. Pêla koçberiyê roj bi rojê zêde taybet werzê havînê heyvaşa ji dest ke piştî dinyaş taziyatî û sermayê û befrê û barana teqrîben bêjîn namînît ev gavkê da koçkirin dest pê dike. Dîfa û amarêt me hê bi rastî koçkirin yani ew cihêle ew gencê meselen via mesela biçte derve me hengî rapirsek encam dabû tîda diyar bû ku rêja yani li Duhokê 45 sadê heza çûna ji derveyê welatê heye. Sî heka jî wesa biryar dabû ku hişta biryara wan nehatiye dîv bara dixwîtmenît tenha rêjeka kêm gotî em naçîne ji derveyê welatî. Îden ev amaje dert ku evê ne biryar ji heker bara dixusanê bît lêş ne palêdî yani rêje heta nêzîkê 75 sadeye yani حزا هی چته در وی ولاتی و تا معناوی چی بی امید الوری نماینه. ڕێڤەبەرên nivîsîngeheka geşt û gozariye ew nave şêrîtin ku piştî zêdetir têkçûna rewşa aborî êdî xelek hezra çûna derveyî welatê diketin. Belê beşa zûra welatan rêkarên tund bû koçberan girtîne ber. هەلبەت پشتی vê dimahê kêfçek barê aborî xirab bûyî xelkeke zor pirsyara çûna ji derve diketin lê binyad da piştî dîv çûnê bû dikin qenaet bo jî durust dibêt ku rastî jî li vê dimahêkê ji derveyê welatê jî bêjîn xalên xirab û neyên baş gelekên zêde bûn. Ji ber hindê jî qenaeta min behra pitirî ji wana biryarê deng ku mîn li verê. سرای هنده کو ریکن چوناش در و بقچاقی گلکی بزحمت کتین. او آمارین رک خراوین NGO لدهوکê di nav xelkî da encam dayîn. Sada hefteya xelkî heza çûna derveyî welatî heye, belê ji ber nebûna pareyê pêtivî delîvebûwan nerexsaye. Hevdem li goreyî wan amarên li sala 2022 bû 2023 nêzîkî 38,000 kesan koçberî derveyî welatî bûyne, li van salên dawiyê jî rêjeka zora gencan koçber bûyne. Peymanberwarî Var Media Duhok.